Prensîpê 14, Nivêja razdaran, ma êkê di nav hewe de heye nexweşiyê de bît, bila nivêjê bike. Bila rêspiyê civaka bawerdara daxwazê ket ew nivêjê li ser biket û bi navê Xudanê wî zeyt biken. Erê li ser êkî tengavî hene bila nivêjê biket. Ma êkê dilxweş heye bila strana û pesna kirina Xwedê bêjît. Bêjît bê omêd nebin, nivêja biken bi berdewamî û bi dilekê rast û paqij. Lê derbarey êşê sê peyvêt Yûnanî bi kar diînitin. Yaqûb basî êşên leşî bi tenê naket, lê basî yê derûnî jî diket. Yên leşî bi egera yê derûnî ne ewên bi hizirê dest pê kirîn, sereray hindê Yaqûb dibêjît, Hîvî û omêdên mayî. Ma êkê di nav hewe de heye yê nesax bît, bila rêspiyên civaka bawerdaran bi navê Xudanî zeyt bikin. Ev ayete wê diselmînit ku sêyên pîroz hene serkêşiya miletî dikirin. Ev kese serkirdê giyanî bo jiyana xwe bo Xudanî terxan kiribûn û miletê bawerî pê hebûn. Gotina Yaqûbî piştevaniya xweragirtina miletî bû daxwazkirina nivêja serkirdan. Derbarey zeyta çewirkirinê li wî serdemî di rewşenbîriya wan de yê nesax bi zeytê bête çewirkirin û nivêjê ji pêxemetî wan bête kirin bo şîfayê. Lê kenîse evro bi awayekê simbolek tête kirin û bawerî Xwedê dê pîroz ket. Lê yê here giring nivêj e. Axiftina serkirdên giyanî digel Xwedê sebaret nesaxa, guhdariya gotinêt Yaqûbî bikin, Yaqûb 5, 15 û 16. Nivêja baweriyê dê nesaxî sax ket û Xwedan dê wî rakete ve û egerê wê gunehê kirbît dê lê hête borîn. Lewma bi êkûdû danpêdanê bi gunehêt xwe bikin û êkûdû bi nivêja bikin dahîn sax bibin. Peyvên Yaqûbî bi kar înayn emaje dete nisaxên derûnî pitir ji yên cesteyî. Zorbey kesan tûşî nisaxên derûnî dibin, êk ji wan rêkê çareseriyê dîr bikevin Ji gunehê da bi gunehêt xwe Yaqûb gotina xwe temam dike. Nivêja mirovê razdar gelek yabhêz e û karîger e, Yaqûb 5, 16. Egera nivîsîna vê ayetê hebûna zor kesên ne razdar ewê dibêjina wan di vê namê de Xwedê bersiva wan kesan didet ewê di rêka wî de diçin. Di ayeta dîv de Yaqûb çîrokekê ji demê kevin dubare diket. Ya ber Ilyasa bû xelkî. Ilyas hîç mirovekî wekû me bû û wî bi keremê nivêj kir ku baran nebarît, ev ca sê sal û şeş heyvan baran li ser rûyê erdî nebarî, Yaqûb 5, 17. Piştrast bin Xwedê lavayên me dibihîsît. Hindek ji wan ji ber şêwazê jiyana hindek kesan bersivê nade. Ji ber bizava wan ku şehrezaya cîhanê bi dest ve bînin, ne ya Xwedê ew şehrezaya silal tê. Xwedê kesên razdar ew ê li dîv heza wî diçin bi kar serkirdinê giyanî li kenîsê bi kar diînîn. Ev destewaje zor ya bi hêz e, ji ber piştevaniya wî bû kesan, Lê ayetên dawiyê di nama Yaqûbî de eve ye. Gelê xişk û birayên min! Eger êk ji hewe ji rastiyê varî bû û êkî ew vegerand, bila bizanît ku ew ê gunehkar e, ji rêka wî ya varî vedigerînît. Ew dê kesekî ji mirinê qurtal ket û gelek gunehan nixêvît. Mebesta Yaqûbî ne ew e ku ev mirove dê qurtala bûna xwe ji dest detin. Eger bi rastî razdar bît. Lê mebesta ew e zor kes hene wê civakê de Mesîhî nenyasin lê dişên serbora qurtalbûnê di jiyana xwe de taqî bikin. Eger bo wan bête ronkirin çawa reftarê bikin li dêv heza Xwedê û taqîkirina qurtalbûnê. Yaqûb wan han dide ku bêomêd nebin û nehêlên baweriya wan bi Xudanê bihejiyên û berdewam bin li ser harîkariya xelkî bikin ku Xwedê binyasin û dibît Xudan nesaxiya bi kar bînit ku lê bizivirin. Û nabit ji bîra me biçît ku nesaxê zor caran egerê wê gunehê ne her wekû em li nama Korinsis ya êkê dixwînîn. Jiyana van bawerdara di leşî de di jiyana lewma Pawlosî gote wan, Hindek hewe nesax in û hindek ji heweş egera gunehê di jiyana wan de mirî ne. Zor agehdar bin, Demê vê birgê bi kar bînin, dibît bête şêwazê dadkirinê. Bît tiştekê herê dijwar ku em bêjine kesekî tûşî penceşêrê bûy û hebûna gunehê di jiyana wî de yan egera hebûna her arîşeka dî di jiyana wî de. Ev çende lahûtekê qurs e. Bi qesidkirina gunehê, gunehê şilayê bawerdarî bête egerê nexweşiyê. Demê dîr bikevîn ji heza Xwedê, ew bi tenê egerê rast dizanîn bo her tiştekî. Ji ber hindê Yeqûb dibêjît, Danê bi gunehê xwe bikin. Demê babet girêdayî nivêja çareseriyê bixwazin. Ev çende em e radikêşite pirsiyarekê ku em hizirê û bersivê bidein, em çawa çên nexweşiyan han bidin ji serkirdên xwe yên giyanî daxwaza nivêjkirinê bo bixwazîn. Li demê nêzîkê xanenişî bû xwe wek qeşe zor kesan han dan bo nivîsîna pertûkekê derbarey rêvebirina kenîsê binivîsît û bersivdana wê li ser daxwaza wan e pirsyarekê ji wan hate kiran. Kengî min dem heye bo nivîsînê? Dibêjî bersiva min neda ji ber ku min bawerî bi têgehê berpirsiyatiyê heye, min babet bi rijdî wergirt û min çavpêkeftin digel rêspiyên kenîsê kir ewa ez qeşê wê bûm û min bo wan şirove kir ew astengên ez tê de û min daxwaza harîkariyê ji wan xwest. Bo çend heftiyan min çavpêkeftin kirin û min xwendinek li ser peymana nî kir derbarey reftarkirina serkirdên kenîsê û me birgên nivêsara li dîv demê hatîne nivêsîn xwendin û li demê xwendinê rûydanê peymana nî bo me bersiv diyar bûn û li ser pirsiyarêt me dikirin Ka Xwedê çi gotiye serkirtên giyanî il peymana nî? Û kîş êkemîn sifir ya nama hatiye nivêsîn? Van pisyara em birîne nama Yaqûbî ku ew êkemîn name bû hatiye nivêsîn û bi taybet beşê 5. Ta nûke xwendina wê li bîra min e û demê helsengandina xizmetê me hindek kar dihatine kirin ne wek pêtivî. Me eşkera dikirin bo xelkî ku Xwedê divêt wan kara biken, ji wan hest bi azadiyê biken û daxwazê ji me biken wek rêzpiyên kenîsê nivêja bi êşit wan bikeyn. Em têgehiştîn ku ev pirse xaleka giring e der çerxana kenîsa me de. Ecinde li seretaya vekolîna hewbeş rî day. Dîmayê min pertûk nivîsî bi navê Rêspî û Serkirdên Kenîsê û Plana Xwedê bo ser Kirdiyatiya Kenîsê. Vê ezmûnê zor tişt rûn kirin, me tiştên ku Yaqûbî li dîmahiyê nama xwe gotîn, me bi rijdî wergirtin. Ew binemayê dikûn em pê bijîn, demê tûşî nexweşiyên corawcor dibîn, pêtivîye daxwaza rênimaya û duaya ji rêspiyên kenîsê bikeyn, Ewên bi razdariyê bi nav û bang têne niyasîn.